Qebûlkirin yan redkirin. Divê em matmayî nemînin dema ku peymana girêdayî bi xwedawendiya Mesîh an bi ber bi baweriya dilpak ve an jî ber bi redkirina tam a çîroka rizgariyê ve dibe. Ev regez di tevahiya Mizgîniya Yuhenne de bi gelek awayan cuda tên. Em ê tê de bibînin ku an qebûlkirina zêde dibe an jî redkirin zêde dibe û ev mijar di çîrokên din de xuya dibe. Em bala xwe bidinê ku mijar di çîroka kesê ji bûyîna xwe ve kûr e de bi awayekî ecêb hatiye kurtkirin. Hin kesan ji vê çîrokê re digotin kûretiya tevahiya Mizgîniya Yuhenna. Ji ber em dibînin ku hemî hêmanên Mizgîniya Yuhenna di vê çîrokê de ne. Ka em bi hev re çîrokê bixwînin. Em ê li vir ayet an mucîzeyê bibînin. Û dema ku ew derbas dibû, mirovekî ku ji bûyîna xwe ve kûr e, dît. Şagirtên wî jê pirs kirin û gotin, Rebbî, ji bo ku ev zilam kûr welidiye, kî guneh kir, wî an jî dayîk an bavê wî? Ka em hinekî bifikirin, çawa dibe ku mirovek ji ber gunehekî ku berî ji dayîkbûnê kiriye, kûr ji dayîk bibe? Wan bi rastî dest bi ramana kulankirina giyanan kiribûn. Mijar bi riya Fêrisiyan dest pê kir ku derbasî nav teolojiya cihûyan bû. Di pirsê de ev fikir hebû, Îsa bersîv da, Ne wî guneh kir ne jî dayîk û bavê wî. Xeyal bikin ku hûn kor in û parsê dikin û yekî ji rêberên olî ji we re got ku hûn ji ber gunehekî ku we kiriye an bavê we an diya we kiriye hûn kor in. Ji nişkan ve kesek xuya dibe ku hûn nikarin wî bibînin û pars dikin. We bihîstin ku ew radiweste û we axaftina di derbara we de çêbûye bihîstin. Kî guneh kir wî an jî dayik û bavê wî, paşî hûn dengekî dibihîzin ku dibêje, Ne wî guneh kir ne jî dayik û bavê wî. Hûn ê çi hîs bikin? Hûn diyaloga dibihîsin û gunehê we tam dixebitin, em dizanin ku bihîstin ji kesên nikarin bibînin re pir pêşketî ye. Û Îsa ev yek dizanîbû, Îsa zanîbû ku ev zilam her gotinê dibihîse. Lê bona ku karên Xwedê li ser wî daxuyanî bibe, ew çêbûye. Îsa digot ku qedra mirovan di bin destê wî de ye. Heta di jiyana wan de pirsgirêk an felaket çêbibin. Û berdewam dike dibêje, Divê hîn ku roj e ez karên yê ku ez şandime bikim, şev tê wê çaxê tu kes nikare kar bike. Heta ku ez di dinê de me, ez rûnahiya dinê me. Çima Îsa ev gotin bi kar aniye, Roj, şev, rûnahî? Ger tu mirovekî kûr e, hûn dizanin ku şev çi ye. Hûn tariyê dizanin. Berê we rûnahiyek nedîtibû. Dema ku hûn bibihîzin ku kesek di peyîva dibêje, Ez rûnahiya dinê me, bêguman dê guhên we bizivirin. Hûn dizanin ku ferqa şev û rojê rûnahî ye. Ya ku ji we re şiyana têgihiştinê û dîtina cudahiya navbera demjimêrên rojê de, navbera rojê û şevê de bi rûnahî tariyê re dide we ev e. Ev kes were û bibêje ez rûnahiya dinê me, Îsa ev gotin bi kar anî da ku di jiyanên wî de baweriyê vêxe ku tiştek baş dê çêbibe. Ruxmê her tiştî ku ew di derbarê sedema wê rewşê de dizane, ku ji ber guneh ye. Piştî ku wî van gotinan got, Tu yê erdê, tu yê erdê kir, tu mîna kûrekî yê ku rûniştiye û guhdar dikî û fêm nekiriye çi diqewime. Bi toka xwe heriyê çêkir û wê heriyê di çavên wî da. Wê demê hûn ê çi bifikirin û çi hîs bikin? Û wî jê re got, Here di burka Şîloamê de ku bi navê hatiye şandin bê te wergirtin, de xwe bişû. We yê wek wî zilamî bikirin. Îsa hêviyên we û baweriya we ava kir ku tiştek dê çêbibe. Ew jî çû xwe şişt û çavê xwe vebû û bi wî awayî vegeriya hat çi qewimî. Gava vegeriya. Cîranan û yên li dora wî pirs kirin jê pirsîn. Wê çaxê wan jê re gotin ma çavên te çawa vebûn? Em bala xwe bidin bersifa wî ji wan re. Bersifa yekem a kûr ji dayik bûye. Wî bersiv da û got, Ew mirovê ku navê wî Îsa ye, tiştê ku wî di derbarê Îsa de dizanîbû ev bû. Ew mirovê ku navê wî Îsa ye wî heriyê çêkir û li çavên min veda, ji min re got, Here di burka Şîloamê de xwe bişû. Li gava ez çûm li wê derê û min xwe şuşt çavên min vebûn. Paşê yên li dora wî jê pirsîn, Ka ew li kî ye? Dibe ku sedema vê pirsê ew bû ku wan cara dawîn li Orşelîmê li ser Îsa bihîstin û ew ê wî bibin ber keviran û ji nişkan ve ew ji nav wan winda bû. Û paşê li aliyê Orşelîmê xuya dibe, wan yê kûr ji welidiye birin ba Fêrisiyan. Em bala xwe bidin bersifa destpêkê ya Fêrisiyan. Ji ber ku yê kûr welidiye çîroka ku hat serê wî dubare kir. Bersifa wan bi vî rengî bû. Ji ber vê yekê ji Fêrisiyan hin kesan gotin, Ev mirov ne ji Xwedê ye. Ji ber ku ew bi roja sebtê ve nagire. Hinên din jî gotin, Gunehkarek çawa dikare ku mucîzeyên wisa çêbike? Di navbera wan de cudayî çêbû. Ev ne cara yekem e ku ji ber nîşan û kerametên Mesîh di navbera wan de cudayî çêdibe. Careke din ji mirovê kûr pirsîn. Wan dîsa ji mirovê kûr re gotin, Tu ji bo wî mirovî ku çavên te vekirine çi dibêjî? Bala xwe bidin bersifa wî. Wî jî got, Ew pêxember e. Û wan ev bersiv neecibandin. Dinya li gor wan di aliyekê de nameşe. Ev kes ji mirovan veguherî pêxember. Ya qewimî ew e ku wan bawer nedikir ku ew kûr bû. Wan gazî dê û bavê wî kirin, wan çi got? Wan piştrast kir ku ew kurê wan e ku ew kûr bû û niha dibîne. Lê paşê wan got ku ew nizane ka niha çawa dibîne. Û ew derew bû ji ber ku Yûhenna dibêje, Dihat zanîn ku eger kesek îtîraf bikira ku Îsa ew Mesîh e, wê ji keniştê bê derxistin. Ew ditirsiyan, wan piştrast kir ku ew kurê wan e. Ku ew kûr bû niha dibîne. Lê wan nexwest li wê ser wê rastiyê bipeyivin ku Îsa li pişt vê mijarê ye. Gava Ferîsiyan zanîn ku ew kurê wan e û ew berê kûr bû û niha dibîne, em di ayeta 24an de bixwînin. Li ser vêya wan cara duyemîn bangê mirovê ku berê kûr bû kirin û jê re gotin, Şikriyê ji Xwedê re bike, em dizanin ku ew zilamekî gunehkar e. Wî jî bersiv da û got, Ew gunehkar e an jî ne gunehkar e ez nizanim, hûn rêberên olî ne û ev karê we ye ku hûn bizanibin ka ew mirov şaş e an na. Ez tiştekî dizanim, ez kûr bûm û niha dibînim. Û ev tiştek e ku hûn nikarin wê înkar bikin. Eşkere ye ku mijar di bersiva wî de stres û tengazarî bû, hebû. Fêrisiyan çi kirin? Ew vegeriyan û heman pirs jê kirin. Ji ber ku delîl heye ew li dûr hev ziviriyan û tiştê ku ew dikarin bikin ev e qebûl bikin an dîsa vegerin ser xala destpêkê. Ji ber vê yekê gotinek pir ecêb gotin. Wan got lê belê em nizanin ku ev mirov ji ku ve hatiye. Em bala xwe bidin bersiva siyan ya mirovê ku berê kûr bû. Mirov bersiv da wan û ji wan re got, Ev e tiştê ku mirov şaş dike, hûn nizanin ew ji ku ve hatiye lê belê wî çavên min vekirin. Paşê jî daxuyaniyek xurt dide. Em dizanin ku Xwedê guh nade kesên gunehkar. Lê belê ger kesek ji Xwedê re peristinê bike, xwestina wî bîne cîh, ew guh dide wî. Ji demên bi pêş ve hîn kesî nebihîstiye ku tu kes çavên mirovekî kûr kûr ve welidiye vekiriye. Ger ev mirov ne ji Xwedê bûya, wî nikarîbû ku ti tiştekî çêbike. Ya ku we hînî me kir ev e rast e. Ev bersîva mirovê kûr bû. Wî ne tenê bi çavên xwe dest bi dîtinê kir, lê bi hiş û dilê xwe jî. dest bi dîtinê kir. Ev di vê hevokê de eşkere ye. Ger ev mirov ne ji Xwedê bûya, wî nikarîbû ku tu tiştekî çêbike. Ger kesek lojîkê bixwîne, ew ê bizane ku hûn texmînek û paşê texmînek duyemîn dikin û ji wan hûn encamekê derdixin. Ger texmînin ji destpêkê ve çewt bin, wê bi encamek çewt bi dawî bibin. Lê ew du texmînên pêşîn yên li vir rast bûn. Encama rast, ger ev mirov ne ji Xwedê bûya, wî nikarîbû ku tu tiştekî çêbike. Ji başa ku bê em bizanin, wî fikra ku ew ji ber gunehê di wê rewşê de ye, ji ku derê anî. Wan bersiv dan û ji wî re gotin, Tu ji ser û pê di nav gunehan de bûyî. Ma tu yê hînî me bikî? Wan wî avêtin derve, ev bû ku bav û diya wî jê ditirsiyan. Lê dawiya vê pir xweş e. Îsa bihîst ku wan wî avêtine derve û gava wî ew dît, jê re got, Tu baweriyê bi law mirov tînî? Wî bersiv da û got, Ya Xudan, kî ye ku ez baweriyê bi wî bînim? Mîna ku wî dengê kesê pê re diaxivî fêm kir. Çimkî wî qet Îsa nedîtibû. Îsa ji wî re got, Him te wî dît û him jî yê ku bi te re diaxive ew e. Zilam bersiva wî da û wî got, Ya Xudan, ez bawer dikim û ji wî re secde kir. Li vir em ê bala xwe bidinê ku bawerî zêde dibe, berova jî bêbawerî zêde dibe. Hin kesên Fêrîsî yên li cem wî bûn, dema ku ev bihîstin jê re gotin, Ma em jî kûr in? Îsa ji wan re got, Ger hûn kûr bûna, gunehên we dê tune bûya. Lê belê niha hûn dibêjin em dibînin, bo vê yekê gunehê we dimîne. Bi kurtasî li vir çi qewimî? Dema ku cara yekem jê pirsîn bersiva wî ev bû. Ew mirovê ku navê wî Îsa ye, berovajî vê yekê Fêrisiyan got, Ew mirov ne ji Xwedê ye. Aşarteya piştî vê ev bû. Ew pêxember e û Fêrisiyan ji wî bawer nekir. Ya siyam wan dîsa jê pirsîn, Wî ji bo te çi kir? Em ê li vir pêşketina mijarê bibînin. Mirov pêxember ji Xwedê. Û di dawiyê de dibêje, Ya Xudan, ez bawer dikim. Ev daxuyaniya Xwedetiya Îsa ye û ji wî re secde kir û ev eşkere dike ku Îsa got, Ez û Bav yek in. Li vir bawerî zêde dibe, berovajî bêbaweriyê zêde dibe. Çîrok wêneyek e ku tevahiya mizgîniya Yuhenna kurt dike û mijar di gelek dîmanan de tê dubarekirin. Pirs, pirsa me ji bo dîqetkirin û karanînê. Peyama ku bi xwedawendiya Mesîh ve girêdayî ye çawa dikare mirovan ber bi baweriya dilsoz an jî redkirinê ve bibe? Pirs ji me re maye ku em bifikirin ka li dora me di nav koman de çi diqewime. Li orta zanîngehan her cîvakan de em tevlîhev û tevlîhevbûna ku ji ber înkarkirina tiştên mucîzeyî û hewldana rovekirina hemî tiştên mucîzeyî yên ku di nav peyva pîroz de ne, bi rengekî ku wê dike bûyereke mirovî û rasyanol xuya dike dibînin. Em careke din regezê dubare dikin. Divê em matmayî nemînin dema ku peyama girêdayî bi xwedawendiya Mesîh an ber bi baweriya dilpak ve an jî ber bi redkirina tam a çîroka rizgariyê ve dibe.